Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Gelî birayê ezîz, me celsa xwe ewel de behsa fadîleta eşrê Zilhiccê me kir. Em ê di vir de îdî behsa Arafê û rojiya roja Arafê em ê bikin. Rabbê Izzetê tewfîqê bidê me û we tev de. Û Xwe Teala rojiya Arafê jî bêxê nasîbê me û we tev de. Rojiya Arafê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derheqê wê de wiha dibêje, Gava însan ne li hecê bê. Gava li hecê bê rojî Erefê sunet e ku negirê. Çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem divê Yewmu Erefe ve yewmu nehr ve eyamu teşrîqi îduna ehlel îslamî ve hiye eyamu eklin ve şurbin. Roja Erefê, roja nehrê yanî roja îdê û roja ve her sê rojê piştî îdê jî gotiye îda me ehlê îslamê ye. Ew rojê xwarin û vexwarinê ne. Ji bo wî qasî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Erefê bûye rojî negirtiye. Ancak wextê ku mirov ne li Erefê bê yanî mirov ne li hecê bê hingî mirov rojî Erefê gereke ticar terk neke. Pêxember di hedîsa sehîh de gotiye sewmu yewmî Erefe yukeffiru seneteynî madiyeten û mustexbeleten. Ve sewmu yewmi Aşura yukeffiru seneten madiye. Roja Erefê, rojîgirtina roja Erefê dibe kefaretê du sala. Sala bihûtî û sala kuwerê. Ancak rojiya roja Aşûrê gunehê salekî dibe. Roja Erefê gunehê du sala Xwedê Teala pê ji mirov sîlmiş dike. Roja Erefê fadîleta wê tiştekî xerîb zêde ye. Roja wuqûfê ye, mirov dikeve huzûra Rebbê alemê de. Ya tederru'ê ye, zarezarê mirov bi Xwedê ve dike. Ya tobê ye, ya îbtîhalê. Îbtîhal ew e ku mirov destê xwe wisa bilind dike heta ku binê çengê mirov xuya dibe, zarezarekî mirov bi Xwedê ve dike. Rojiya wê kefaretê du sala ye. Û weke wê rojê ku Xwe Teala însan ji agir azad dike rojekî dî tune ye. Roj wê rojê Xwe Teala nêzîkî îbadê xwe dibe heta Rabbê Izzetê ji melaîketê xwe re ji ehlê asîman re dibe deka li ehlê erdê meyzênin çawa zare zarê bi bal min vedikin ji min rehmê dixwazin. Sualek hatiye kirin dîsa ji Îbnul Qeyyim razîbûna Xweda lê bê dibê roja Cum'ê eceba afdal e yan roja Erefê? Pêxember derheqî roja Cum'ê de gotiye la tetlu'u şemsu ve la tegrubu ala yewmin afdala min yewmil cum'a gotiye roj navedê naçe gurubê li ser rojekî ku ji roja Cum'ê bi xêrtir bê. Eceba roja Cum'ê ji ya Erefê bi xêrtir e. Êdî dibê we sewab enne yewmel cum'atî efdelu eyamil usbu' roja Cum'ê di hefteyê de en roja bi qîmet e. Ve yewmu Erefe ve yewmul nehr efdelu eyamil am. Ew di salê de en roja afdal roja Erefê ye û roja Îdê ye. Ve keza Leyletul Qedr ve Leyletul Cum'a. Şeva Leyletul Qedr û şeva Cum'ê jî. Şeva Leyletul Qedrê di salê de en şeva bi qîmet e. Ama şeva Cum'ê jî di hefteyê de en şeva bi qîmet e. Ji bo wî qasî Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem fadla Arafê de wiha dibêje. Ma min ma min eyyamin inda Allahi afdalu min eşri zilhicce. Rojna ku ji dehê zilhicce afdaltir bin ba Xwedê rojna dî tinin. فقال رجل هن افضل من عدتهن جهادا في سبيل الله بجمارا و دریا خودی ده جهاد جی بخیرترن قال هن افضل من عدتهن جهادا في سبيل الله پیامبر گوتیه وکه و روژا جهادا دریا خودی ده جی نه روژات جهاد بکه دریا خودی ده و نه روژات عمل صالح. Diva dihê Zilhicê de bikê, yê dihê emelê salihê dihê Zilhicê ji wa cîhadê jî bixêrtir in. Dîsa Îmamê Mislim rîwayet kirî ji diya me Ayşe, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha gotiye, Rojekî ku ji roja Erefê zehftir ku Xwedê însana ji ezabê agir azad bike rojekî dî wisa tune ye. Rabbê Izzetê nêzîkî însana dibe û xeyj jî ezameta xwe şanî melaîketa dê izzeta xwe û ji dibêje dibê ma arade haûlayî ya melaîketê min ev çi dixwazin? Melaîketê Xwedê jî dibê ya Rabbî efa te dixwazin Xwe Teala bê hûn şahid bin min we efû kir. Dîse Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê rojekî ku tê de şeytan daha pîs bê dîtin, daha rezîl bê dîtin, daha xeydoy bê dîtin ji yewma roja Erefê weke wê roja Erefê nayê dîtin. Yani roja Erefê şeytan fazla pîs dibe, fazla piçûk dibe, fazla bi xeyza. Çima jî Pêxember gotiye, Hingî ku rehma Xwedê nazil dibe û hingî Xwe Teala va gunehê mezin ef dike. Ancak gotiye roja Bedrê, herba Bedrê de şeytan hingî rezîltir bûbû, pîstir bûbû. Got ya Resûlallah roja Bedrê çi dîtibû? Got roja Bedrê innehu raa Cibrîla yeze'ul melaîkete ku hê dît Cebraîl melaîket di Bedrê de sewq û îdare dikirin. Melaîketê Xwedê didîtin. Ji xezeba Xwedê ditirse. Melaîketê Xweda gava dît fazlasîle rezîl bû, fazlasîle pîs bû. Roja Erefê jî dîsa eynî fazlasîle pîs dibe ji ber ku Rabbê Izzetê ew însanê ku şeytan wa xapandiye, guneh kirine, pîstik kirine, Xwe Teala teabayî hemî bo şê diçe, Xwe Teala hemî ef û mexfîret dike. Duayê Arefê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha gotiye dibêje dibê xeyru duayî dua yewmî Arefe. Qencê dua duayê şev roja Arefê ne. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. و tiştê en başê ku min gotiye û wa pêxemberê beriya min jî ku gotine Ev zikrê haya, ev duaya hane. La ilahe illallah. Ji Xweda pêştirî ilah tinin. Wahdehu la şerîke leh. Bi tenê ti şerîk jê re tinin. Lehul mulku ve lehul hamd. Mulk, hamd, hemiyê Xwedê ye. Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Qudreta Xweda ser her tiştî heye. Êdî dibê hatiye rîwayet kin ji Husênê kurê Hesenê Merwezî. Ew însan dibê min ji Sufyan kurê Uyeyne min pirsiye gotiye min gotiye afterê dua roja Arefê çi ye? Dîsa wî jî gotiye la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Bê min jê re gotiye heyra ev sena ev ne dua dibê ji min re gotiye qey hedîsa Malikê kurê Haris û tefsîra wî te nisanê te te nebihîstiye. Ê gom ku ka tu ji min re bêje ew çi hedîs e? Dibê ku Mansur Mansur rîwayet kiriye ji Malikê kurê Haris wiha gotiye Rabbê Izzetê Qudsî hedîsa xwe de wiha gotiye İze iştegale abdî senâhu aleyye an mes'eletî ateytuhu afdale ma utis se'elîn. İze şegale abdî senâhu Wextê senaê senaê li ser min zikrê min ebdê min meşxûl bike ji meseleta min. Yani ebdê min mesela la ilahe illallah wahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamd ve hu ala kulli şeyin kadir vê vî zikrî dike. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber vî zikrî dike. Kur'anê dixwêne Îdî zikrê senaê wî li ser min, wextê wî meşxûl bike ji duayê wî ji min, tiştê ku en qenc tiştê ku ez dime saîlîne ez dime wî ebdê xwe. Demek ki ev bû dua jî. Ji bo qasî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê xêrê duayê roja Erefê tiştê ku min û pêxember me gotiye la ilahe illallah pêxember got ev dua ye çunku gerçekten tiştê ku Xwe Teala didê ehlê duayê didê ehlê zikrê jî. Îdî Rabbê Izzetê zimanekî zakir bêxe nesîbê me, qelbekî şakir bêxe nesîbê me. Allahümme a'inna ala zikrika ve şükrika ve husni ibadetik. Ya Rabbi tu yardıma me bike ku em zaf zikrê te bikin, şükrê te bikin, em ibadetekî sehîh û bi îxlas bikin û ya Rabbi tu me muhafaze bike ji fitnê axirê zeman, ji fitnê deccal, Ji tevê fitna ya Rabbî, ya Rabbî tu ummeta Muhammed muweffeq bike. Rabbena ighfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve thabbit aqdamena ve ansurna alel qewmil kafirin. Rabbena ighfir lena ve li ikhwanina allezina sebaquna bil iman ve la tec'al fi qulubina ghillan lillezina amenu Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rabbî bi qelbekî selîm tu me bê huzûra xwe. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.